Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê mî rêzdar jî hene mijara xeleka bernameya me îro li ser rewşa Kurdan di navbera berê û îroyî de. Wekî ku tê de zanîn gelek peyman bi taybet di salê 1916 û bîstan û paşê jî 20 û siyan peymanên gelekî girêdayî bi doza Kurdî ve bûn. Û gelek guherîn jî ketin vê mijarê de. Û guherînek pir mezin di aliyê cografya Kurdistan de û hem jî cografya herêmê de çêbû. Di çarçoveya vê mijarê de em ê li ser van xalan biaxivin û li ser rewşa îroyîn, rewşa Sûriyê îro û guherînên di navbera wan salan de, wan salên dûr û berê de û roja îro bê çi hatiya guherîn di aliyê pirsa Kurdî û doza Kurdî ser asta Herêmî û hem jî asta navdewletî. Ji xwe mêvanê me jî nivîskar û lêkolînerê siyasî mamosta Raman Reşwanî. Mamosta gelek dilxweş beşdariya te di vê xelekê de. Spas ji bo we û ji bo daweta we ji bo Qanada Rojava. Spas dikim. Belê. Mamosta em ê ji weke me gotî em ê ji berê ve dest pê kin. Ji beriya ku em bibêjin bi şêwazekî fermî ku Kurdistan parçe bû. Di aliyê navdewletiya weke dibêjî di serdema nûjen de. Wekî em dizanin ku berê jî parçe bûye di sala 1514 de li pişî şerê Çaldîranê di peymana Qesr Şêrîn ew Koşka Şêrîn. Lê em ê bi şêwazekî dî ku wekî em dizanin cîhan ketiye warekî nûjen de û serdemeke nûjen de piştî ku dewletên nûjen berz bûn di cîhanê de wek Fransa û Brîtanya û rola wa di vê yekê de. Em bibêjin ew peymanê bi taybet Sykes Picot peymana levhatinê ku jêr hat piştre peymana Sîferê û peymana Lozanê tu çawa van ger û peymanan tu dixwînî di aliyê wek em bibêjin gengeşa wan yan biryarê wan li ser doza Kurdî. Ana wek te anî ziman gelek wek dibêjî sedem hebûn ji bo ku ev parçebûn çêbe. Mesela di serdemê kevin de wek dema ku meerka Caldîran çêbû 1514 yanî şerek mezin bû û tê de Osmanî bi serketin bi wek dibêjî Selîm el Ewel Sefewî şkenandin û pirrî Kurdistanê ket bin sê Osmaniya de. Kurdistan bû saheyek jî ji şerê hertim. Hertim neqeba Sefewiya de hertim neqeba Osmaniya de. Pê re jî yanî coğrafya Kurdistanê jî carekê perçe dibe. Yani carekê dibêjin muahede ew peymana Amasya 1555 carekê şerê êgo di neqeba Sefewiya û Osmaniya de hat sekinandin. Piştî wê re dîsa jî şer berdewam kirin. Hatin ew peymana Zihab ew jî bêjin Qesra Şîrîn 1639. Piştî wê re jî gelek peyman hene nehatine ew dibêje nebûne rojev ya nehatine balkişandin ser wêna yê dibêjin îtîfaqiya Kurdan 1746 de ev peyman çêbû. Peyman dijî hene yê dibêjin peymana Erzeromê. 1714 mamosta ev ev peyman çawa Ev peymana hanê şer gur bû. Şer gur bû di neqeba Sefewiya de û Osmaniya de. Evana ket wek bêjik yan demê herî xurt de. Ji bo vêna hem Rusya, Rusya Qeyserî, hem Brîtanya, hem Fransa hêdî hêdî ketibûn herêmê de. Dixwastin destê xwe ser herêmê. Ji bo vêna dibînin şer xurtir dibe û ber gavin ne baş her tedil li watê li ejindatê wan tê ji bo wêna Xwe giyandin hev di wir dijî di wê serdema hanê dijî gelek îmaratên Kurdîn hebûn. Ew îmaratên Kurdî fire dibûn, xwe xurt dikirin, hêdî hêdî Osmanî zeîf dibûn, gelek şer derdiketin. Ji bo vêna îtîfaqiya Kurdan heyî, jin 1746 de çêbûn. Yani carekê ji xwe ev peymana hanê ku çêdibe berêkirina dewletên ê dibêje ecnebî, dewletên ê ku ne di herêmê de. Yani dewletên dûr wek Rusya, wek Brîtanya, wek Fransa carekê Esmanî û Sefewî anîn gel hev û peymanek çêkirin. Piştî ev ji aliyê dewlet welatên berz, welatên weke dibêjî zirhêj di wê heyemê de yan ji aliyê Kurda ev peyman çêbû. Ew dewletên ê ku destê xwe xistin herêmê de peymanên we hebûn dixwazin ecdatê xwe li herêmê dimeşînin. Ji bo vêna dîtin tedel wana tê dîtin wê Wê ber tiştên ne baş harin ji bo vêna giyandin peymana Kurdan. Û Osmanî û Sefewî li hev anîn û carekî din peymanê xwe dirêjtir kirin. Piştî wêna jî dîsa jî şer giran bû, dîsa jî herêmên Kurdî hêdî hêdî şoreş çêdibûn, dixwestin ji heymena Sefewiya û Osmaniya destê xwe derxin. Dîsa jî peyman neh çêbûn, jê dibêjin peymana Erderom 1823 peyman çêbû. Dîsa piştî wêna jî şer berdewam kir. Peymana dawî 1847 de jê dibêjin Peymana Erderom ya ditwa. Ew jî him neqeba çaxî peyma hatin guhertin, hatin guhertin coğrafya sî hat guhertin gelek herem sê Osmaniya derketin. Bi vêna peymana neh çêbûn. Belê. Ev peymanê hanê dewrek mezin ana wî dibêjî teqsîmatê got çêbûn, perçebûnê got çêbûn dewrek mezin lîstin. Yani ne tenê wala peyman kî mayê, peyman din çêbûn. Lê carekê wek ana wek dibêjî tanî ser ziman peymanê herî gocara din Kurdistan kir çar perçe dibêjin Sykes-Picot 1916 de ew peymanê hat hat çêkirin ew dibêjin piştî yanî şerê cîhanê yekemîn de bû dê nîvê wê de bû yanî ew jî kengî çêbû yani zirûfên wê hene dîrokên wê hene yani dibêjin tiştê ku hiştin ev peyman çê bibin ew dibêje mesela şerqî bi nav dikin ya dibêjin zilamê nexweş ew zilamê nexweş jî dewleta Osmanî di wir de herî dixwest ejendadê xwe bîne teqsîmatê ku neh çêkin ev zilam nema kare hukm bike nema kare ser desthilatê bimîne ji bo vêne herî dixwest perçê xwe bibe herî dixwaze ejendadê xwe bi ew çaxî jî dewra mezin yanî neft hatibû iktişafkirin neft hatibû iktişafkirin ji bo vêna dixwestin her yek her dewletek bi taybet yanî Fransa û Brîtanya dixwest herî xwe perçekî bibe. Ji bo vêna dîtin herî her kes çavê na lê ye. İtalya dixwaze hinekî bibe, Brîtanya dixwaze hinekî bibe, Fransa dixwaze hinekî bine bibe. Ji bo vêna ku şerê cîhanê yekemîn bêguman wê bi dawî bibe. Ji bo ku bi dawî bibe gerek em hev bikin. Belê. Ku em hev nekin wî çaxî bî em ê hevdû tedîl hev bikin, em hevdû bêşîn wê şer nav me derkeve em hulefa yani em hevalê hevdû ne. Em hevalê hevdû em şerê dewletê ê mehwer dikin Almanya û dewletê Osmanî û Mecer wana. Bigo go şer çêne bi kawir em bên gel hev em ê heremê nav xwe levhakirinê kî em herikî para xwe bikin. Em ê her li hev bikin ji bo go şer çêne bi. Ji bo vêna sekiz. Ji encamê ji xwe weke bijî taybet Kurdistan bû çar parçe. Çar bû çar parçe. Carekî bû çar parçe. Yani dewletên neh çekin dewletên qewmî wek Iraq, wek Sûrî, wek Tirkî ji xwe berê hebû lê ma coğrafyayê nehat wek dibêjî hesr kirin di mentiqak mueyen de û piştî berê wê jî Îran hebû lê ema coğrafyayê jî teng kirin gorî rewşa ana a heyî. Piştî wê lê ema wilo nema yanî divê tenê Sykes-Picot nema yanî Kurda jî qebûl nekir. Ev tiştê ku hatin heremê tiştê ku xwestin ser Kurda qebûl bikin bêguman Kurda jî qebûl nekir. Ew jî ji aliyê xwe ve yanî tenzîmatê ê ku ê çi aliyê dînî de bûn çi aliyê qewmî de bûn dixwestin. Yanî hewldanek wiha kir ji bo welatekî serbixwe wek wek wan welatê. Rast e her kesî dixwest welatekî Yunan dixwest, Sirbiya dixwest, Nemsa dixwest, her kî dixwest welatekî serbixwe bê dixwestin ji bin heymena Osmaniya terka derkevin her kî dixwest Tevgera şoreşa erebî jî dest pê kir. Şoreşa erebî jî xwe dest pê kir. Bû şoreşa bana bên ser wêna. Şoreşa erebî çawa çêbû piştî bi çi peymanê çêbûn dewletê erebî an halê hazir çawa çêbûn me bên ew bêjin behsa wê jî bikin. Ji xwe ev ev ji wê ji me re gelekî kirin. Bênê piştî ku ana em bibêjin di kongreyê li hatinê dema ku 1920 li li Parîsê çêbû. Ewa ya. Ewa ket bêjî ewa ewa ku a herî giring ji Kurda re. Rast e ji xwe ew cara yekî yani behsa pirsgirêka Kurd dikin. Yani berê ana kesî behsa pirsgirêka Kurd nedikir. Yani her tim wek bêjî li gor ecnatê xwe. Yani Kurd ne net hesabate de bûn, net hesabatê duwelî û iqlîmî de bûn. Her yekî dihat wek bêjî Kurdistan ji xwe kiribû rêyekî got ji xwe fêdê jê bike ji aliyê. Bijî belkî du hingê projeyek Brîtanî hebû, projeyek Amerîkî hebû, projeyek Fransî hebû. Rast e. Her hingenê projeyek Rûsî hebû ser mesela Kurda. Rast e. Her projeyek lê ew proje yani rast bûn dixwestin Kurd bigên mafê xwe. Herekî xizmeta berjewendiyê xwe dê. Ana gelek dibêjin dibê dibê qedera Kurda ku ew serokê Amerîka Wilson ku hate guhertin ji ber wisa jî ew xala dibêjin belkî xala çardeha bû ji mebadê Wilson prensîpê Wilson ku tê de mesela mafê çarnûs heqê teqrîr mesîr ji gelar û ji nava re Kurd. Rast. Erê gelek dibêjin lê ema rastî ne wek ne wek wek tê gotin yani. Belê. Berjewendî. E berjewendî yani Amerîka berjewendî xwe pêk bîne. Çi bi Wilson re be çi bi berî Roosevelt be û çi xeyrî wî navê. Wek dihate xuyakirin westa prensîpê Wilson wek bingeh bû ji wê. Ji kongresî fer re ku her gelek her miletek ku bigihê mafê xwe çarenûs. Rast an ew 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 binûdê ku Wilson terh kirin bi rastî bûn alîkarî kirin. Lê ema ew alîkarî giyan da wî dewletekî Kurdî çêbû ya keyanekî Kurdî bi navê hukmê zatî çêbû çênebû yanî rastî negiya da wî. Lê ema carekê yanî carekê kongir de biryar hat standin. Carekê got kongir tê biryarkê distînin dibêje pirsgirêkê Kurd heye gerek em ê pirsgirê pirsgirêkê hel bikin. Kurd naşbin Fursa, Kurd naşbin Tirka, Kurd naşbin Ereba, sîmatin way coğrafîka way coğrafîk way mumeyez heye. Yani gelek müsteşriqîn ê got hatin vir Alman bûn, Emerîkî bûn, Brîtanî bûn. Yani behsa gelekî dîrokê dikin. Bij ev vana naşbin yani naşbin vana. Hedî duê hemê de jî dema ku biryar hat standin got ji Rojhilatê Feratê welatê Kurdistan wê dest pê bike piştî wek tu zanê ku weke serjimêrîk wek hesayekê çêbê weke tiştekî wisa. Rast e. Peymana Sêver di carekê behsa pirsgirêka Kurdî dikin û dibêjin gerek em hukmekî zatî ji bo Kurda pêşkêş bikin. Terhkirin hukmê zatî di û dibêje sê çikê bê sê madeyê hebûn 62, 63, 64. 62 dibêje gerek ev ev herêmê Kurdî hukmekî zatî ji war çêbibe bi zimanê xwe bi çanda xwe ew pêk bînin. Ê 63 dibê gerek heya şeş meha jî Hiş meha gerek ev çê bibe. Piştî wêna jî bendê 64 dibêje heq dibij Kurda re ku piştî vê şeş meha salekî got dewletekî netewî çêkin. Bi erêkirina ji xwe dewletên ê herî mezin wê serdemê de Brîtanya û Fransa û Amerîka jî û Rûsya jî alîkê de. Yani ev vana ittifaq kirin ku heremek çêbe, dewletek çêbe. Lê ema giya serî rastî negiya serî. Yani him rewşa navdewletî hat guhertin, him ecdatên hatin guhertin, him rewşa Kurdî jî rastî nav tevlheviyekî de. Mamosta ji ber ku me weke dibêjî me ew ew kongrê levhatinê sala 1920 ku û kongrê sîferê di wê hingê de nûnertiya Kurda Nûnertiya Kurda wisa giranî ke hebû em bibêjin di aliyê pêşkêşkirina belgeyên Kurdî, di aliyê em bibêjin hevgirtina gelê Kurd. Rastî ê wek bêjî ê ku çûbû mutemirê Barîs ê bêjin Şerîf Paşa. Rastî wek bêjin weznek wî di nav eşîrê Kurda de, di nav Kurda bi taybet di nav Ermeniya de yanî. Weznek wî baş giran hebû yanî û pêşkêşiya belkî 14 15 rewşa taybet a Kurdî yanî pêşkêşî wê mutemerê kir. Wê mutemerê jî gelek xwestin guhertina bikin. Lê ema gelek sedem jî hebûn ku negên serî yanî. Ew sedemê hanê jî ji xwe ana bên ser wana. Yanî wê dema hanê de Amerîka dixwest alîkariyê bide. Lê ema nehiştin bigên serî. Rastî ji bo meselê way ejindatê way got heremê de yanî Tirkî êdî ew dibêje zihniya qewmewî zihniya qewmî al cemana êdî pêş ket. Yani Ataturk êdî dixwest coğrafya Tirkî mistir bike û hifazê li ser wê nabike. Ji vêna dest pê kir. Dest pê kir dibêjin 1919 de şerê Yunaniya kir, şerê Bulgara kir, şerê Sirbiya kir. Yani di wî şerê de bi ser ket Ataturk. Amerîk, Brîtanya û Fransa dîtin Ataturk Êdî dî zilamekî xurt e wê gelek erd girtiye wê ew dibêje. Xwe ji alîkî dî ve Rûsya çêbû wek em bijin dewletek welatekî sosyalîzm û komunîst û ev jî mesela îdeolojî ji ber kê rola xwe lîzand. Rast e. Sîraek bû bi cihekî ji aliyê melmilaneyê. Sîraekî fikrî û îdeolojî çêbû. Yanî her dixwest dewletekî di herêmê çêdibe Gerek alîgirê wê nabe. Ji bo Brîtanya û Fransa jî dîtin sewra Belşefî 1917 dest pê kiriye. Êdî Rûsya jî dixwaze û dibêje dema dewletan bike, dema hereman bike, dema cihê xwe çê bike. Cihê xwe çê bike ew jî dixwaze bibe dewletekî herî mezin. Ji bo vêna Brîtanya û Fransa ev hesabatin kirin. Hesabatin him dibêjin geva ku Rûsya dema Kurda bike, Rûsya dema Tirka bike, Rûsya wê hêdî hêdî herb dikeve bin kontrola wê nade. Ji bo vêna xwestin Peyman nih çêkin. Xwestin gorî coğrafya siyasî a nih di herêmê çê dibe. Gorî tiştê got qewime dîtin Ataturk ser dikeve yani Ataturk şerê Yunaniya dike herêmê xwe rizgar dike bi rastî di wê serdema hanê dijî rolekî Kurda mezin hebû. Dîsa jî Ataturk hat cem Kurda got em ê em ê piştî got em serkevin piştî em bêjin bi şerê niştimanî xelas bikin em dagirkera ji welatê xwe derxin Em ê mafê Kurda Mamoste ev bi rastî xelek yanî em bibêjin gelekî jî giring e. Ji xwe ji bo car di dîrok de dubare nebe di wê hingê de bê çilo Ataturk ma wilo ji xwe ve hate ba Kurda gor alîkariyan bikin yan em bêjin ka wer Tirkiya welatê Tirkiye ew ê ji ma û Kurda re bê wilo ji xwe ve hat yan jî ez zede min hebû. Rastî gelek di gelek aliya de. Yanî Kurd piştgiriya Tirka kiribûn û her du jî şer bi hevdur kirin. Yani em dîrokî bêjin mereka Melaz Gurt 1071 de. Carekê wek bêjin yanî bapîrê Tirka bûn Selaciqa ji xwe şerê Bîzantiya bikin wana bişkînin Kurda pişta wa girt. Rastî hatin nav eşîrê Kurda û erêkirina wa birin û eşîrê Kurda giş bûn alî Tirka de û şerê Melaz Gurdê Bîzantî şikenandin. Yani yani dîroka alîkariya Tirka û Kurda gelekî rastî di dirêjê. Piştî wêna jî Caldîranê de İdrîs Bedlîsî yani dewrek mezin lîst. Yani kir eşîrê Kurda kir alîgerê Tirka. Ji bo ku Sefewiya bişkînin. Gelek dibêjin dibêne ji Şerefxaneyê Bedlîsî bana belkî ev ev yeka çine bana İdrîsî Bedlîsî. Ku ne ji wî bana belkî Kurda piştgiriya Tirka nekiribana. Osmaniye. Bi rastî ana wê serdema hanê de miron kar hukum bike lê ema yani Sefewiya gelek teedel Kurda dikir. Di wê herêmê de yani Sefewî berî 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 Caldîranê Sefewî herêma Kurdistanê coğrafya Kurdistanê giş teqrîben bi destê wê de bû. Ji bo lo mezhebê xwe Şiî jî ferz kir ser Kurda. Ema Kurd gelek ji wê mezhebê Sinî bûn yani. Sedemek olî hebû bêhtir. Bêhtirî wî wê serdema hanê de sedemek olî hebû yani Kurd naxwazin bibin mezhebê Şiî. Kurd bêhtir mezhebê Sinî yani wek dibêjî hilbijartin. Berê mamosta em ê ji em werin ew peymana peymana Lozanê. Ana heta hinek wek dibêjî destpêkirina wek pêşhatinê wê te gotin. Em bibêjin ka kongrê Lozanê bi çi awayî çê bû? Berhemê encamê yê çi bû? Kongrê Lozanê ji xwe têk dê naskirin li Swêsra çêbû 1923. Di wir de yanî li hev civiyan dîsa dewletên mezin Britanya, Fransa û wara Îtalya û Yaban û Tirkî jî aliyekî de. Di wir de gelek mijara te nîqaş kirin û behsa Kurda jî kirin lê ema bi çi rengî kirin? Behsa Kurda bi çi rengî kirin? Yani di wir di wê peymana hanê de piştî Atatürk bi ser ket û dîtin wê Atatürk bi gava ku dema ecnetî pêk newî wê bi gelek alî derhere. Aliyê Rûsya a Belşefî here. Ji bo vê nexwestin peymanekê hîn çêkin. Westa ew ê li vê te bisekinîn bes carin bê lê vegerin. Tu nebînî ji berê de siyaseta Tirkî wisa ye. Dixwaze timî wek ana jî ana jî Erdogan wek partiya Edale û Tenmiye. Edale û Tenmiye ku cîza carekê dixwaze Rûsa îbtîzaz bike, carekê Amerîkî îbtîzaz bike. Vir de diçe geh vir de ji bo ku yani ew bi xwe bi tewazinate ew bi bi van bi van dewleta ji xwe re dixê xizmeta xwe de. Nabêjî ev hê siyaseta Tirk Asî siyaset Tirka dîrokê de wilo heyî. Yani her tim dixwaze ser tewazinatê duwelî bilîze. Dema ku dibîne tengasî heyî her yek dixwaze encatê xwe pêk bîne lê ema Tirk wek yani wek wek şe'bî tim alîkariya xerebê kirin yani. Tim dema ku teng dibe xwe didin kêleka wêna yani. Ji bo vêna dîtin rewş tê guhertin. Wa jî dît rewş çi awayî têk dibe. Erê dibêjin dibe mesela ji aliyê welatê Rojavayî ve ji aliyê Sovyet ve bijê mesela Türk Ataturk heta zimanê Tirkî dema ku bi tîpên aramî bi tîpê erebî dihat nivîsandin qur bi tîpê latînî û dibêjin dibê xwenda Quranê mena kir qedexe kir û dibêjin ya gelek guharîn xistine vê adê ji bo xatirê bê welava weke dewleteke Elmanya xwe bi aliyê xerbê de. Ey rast gelek tişt guhertin meselen roja lehdî kirin etlek ji vêla ji vêla roja înî ew meclisê Osmanî lexo kirin ew tiştê ku girêdayî mezhebê dînî bêhtir girêdayî olî giş raştê nê jolê rastî. Ji bo vêna dîtin guhertin mezin in û Ataturk gelek herem xistin bin xwe de û karîbû Kurda jî bikişîne alî xwe de. Di wê wê demê de jî Brîtanya û Fransa gotin kamê peymanê xwe nû bikin. Peymanê xwe nû bikin gorî rewşa heyî, gorî coğrafya ku heyî ê peymanê xwe nû bikin. Di wê serdemê ji xwe êdî Brîtanya û Fransa hêzê xwe anîbûn heremê. Wek dibêje belav bûn li heremê, hatibûn Iraqê, hatibûn Sûriyê. Û vêna gorî rewşa heyî û gorî tiştê ku derketin holê dîde îtîfaqiya Lozan hat çêkirin 24 meha hefta 1923 carekî. Xalê kongra kongra wek mutemerê sîferê kongrê sîferê têk çû. Kongrê sîferê. Aniha îca wek bêjê wek em Kurd tiştêk ji me re giring îro. Aniha te got Brîtanya Fransa cardî li vê herêmê vegeriyan û tewazinatna nuh çêbûn. Sovyet çêbû. Tirkiya Kemalî çêbû, welatê Erebî jî çêbûn. Rast. Aha. Ji xwe ew çêkirina destpêkê de belkî Melek Fêsal ê ku destpêk dest vê yekê kir. Em dixwazin ji Melek Fêsal û daxwaza wî ji Brîtaniya ser avakirina welatekî Sûrî. Ka ew çawa jî. Di 1916 de jê dibêjin şoreşa Erebî a mezin. Belê. Di wir dest pê kir. Gotin uşaxî jê dibêjin Lawrence el Arab hebû, McMahon hebû. Evana giş ê hukmê Britanya dikirin. Evana cîk mezin hebûn û stratejî bûn rastî. Peyman nexeba xwe Ereba çê kir. Gotin hûn ê şoreşê dest pê bikin. Li şoreşê tirê Erebiye, aliyê Siûdiyê hûn ê dest pê bikin, hûn ê Osmaniya têk bibin, em ê ji alîkariya we bikin, hûn ê bigin Şamê. Di Şamê de em ê elana memlekakî bikin. Yani gelek peyman. Mesela ji hingê di coğrafya welatê Erebî ji Melek Fêsal nedabû xêrin ji Brîtaniya re wê çawa bê wek coğrafya. Jêr gotibûn em ê ev ev welatê te rizgar bike wek ji xêrî Misir Misir bin sê Brahîm Paşa wana de bû. Gotin menatiqê Yemen derbasî Libnanê tu bigê erda Sûrî ev ê giş Em ê wek dibêjin alîkariyê bin te ji bo Bilad Şam yani. Bilad Şam, Urdun û Filistîn û Sûrî. Ya welatê Sûrî tune bû. Wişa wek wek welat wek hudûdê wê nehatibû rismandin. Ew şoreş dest pê kir, Brîtanya dema wê nakir di 1918 de giyan Şamê. Melik Fêsal giya Şamê. Di wir de berra Osmaniya de şixwe Osmanî hêza wana nema têrê dikirdi. Hêza wana nema bû ji bo bin ketin derketin bişadin herema ana Tirkiyê. Bo vêna 1918 Melik Fêsal giya Sûrî hikûmetek Erebî çêkirin. Lê ema wek coğrafya Sûrî piştî wêna çêbû. A herî giring ji xwe ji ma ev e. Coğrafya Sûrî. Coğrafya Sûrî. Yani wek dibêjê noka wêna yani wek dibêjin di serkî got çêbû. 1916 Bilad Şam ew jî dibêjin Sûriya mezin ew Sûriya tebîiye jî dibêjin her çar dewlet bûn Filistîn û Urdun û Sûrî û Libnan. Her çar dewlet divê divê bi navî de bi vî navî hatin naskirin. Carekî gotin em ê vê va her çar dewleta em ê herêk bibin alî kendî. Bikin çar dewlet yani. Ji dewletekî bikin çar dewlet. Ji bo vîna carekî di Sûrî hat parçekirin Sykes Picot de bû. Piştî wêna hudûdin nih hatin resmandin. Navê navê Sûrî bû kam bêjin heta mesela hate istehdafikirin wekî bêjin armanc dibû Sûriye ve ya welatê Şamê Bilad Şam. Welatê Şamê bû Bilad Şam bû yani. Ne wek navê Sûriyê dihat naskirin, wek navê Bilad Şam dihat naskirin. Yani gelek navê dîrokî hene ji xwe Sûriyê. Lê ema wek Bilad Şam dihat naskirin cem wana. Û vêna kirin çar perçe. Em ê hawerin ser navê jî bê navê ji ku hatiye belê. Ji xwe navê na wek dibêje berî berî navê na carekê dûr dihat Sykes Picot de perçe kirin di bîsta de êdî coğrafya Sûrî hat çêkirin. Yani Libnan perçe kirin, Urdun. Sînorê Sûrî 1920 de. Yani carekê piştî mutemerê Parîs û piştî San Remo piştî gelek mutemeratên çêbûn. Şew çaxî întîdab çêbû. Întîdaba Frensî çêbû 1920 gotin gerek Libnan û Sûrî ji Fransa re bi mentiqa A, mentiqa B gerek ji Brîtanya re bi Iraq û hinek ji Urdun û hinek ji Filistîn. Belê. Carekê 1920 de coğrafya Sûrî bi vî şekilê hayn çêdibî. Ema wê berdewam bike. Yani behsa her peyman dijî bikin. Peymana neqeba Fransa û Tirkî ji alîkî di, peymanê neqeba Tirkî û Britanya ji alîkî di. Ew bêjî çarçeveya hudûdê Sûrî, coğrafya Sûrî ana a heyî em ê zelal bikin yani. Heya yani meselê hudûdê Sûrî heya ana jî hinek ew bêjî nakokî hene. Neqeba yê Urdun di, neqeba yê Libnanê di. Carekê bi rastî carekê min bi xwe wek zemîngerîk min dît, erdnigarîk, xerîtak min dît. Ji ber ku daxwaza Melek Fêsal ji Brîtanya re tê de nivîsandibû, xerîtek nivîsandibû yan bibêjin daxwaza wî tê de dihate xuyakirin ku welatê ku bikeve bin sî de ji ji aliyê Roavayê Feratê ber bi jor de ye. Rojhilatê Feratê ne nav de bû. Dema ku Melek Fêsal hatiye pêştê Sûrî. Yani ew ew heremana Erê xerîta ez dixwazim xerîta Sûrî nas bikim dema ku Melek Fêsal hatiye bi Rojhilatê Feratê gero li gor dîrok dibêjê tê de bû yan na? Di wir de ne tê de bû. Ew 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 herem di bin sê tirka de bûn. Hîna jî. Lê ema piştî Fransa derbasî vir bû, piştî Fransa derbasî vir bû, coğrafîk neh çêbû. Êdî Melek Fêsal berra wî dan yanî. Berra wî dan ew şandin Iraqê. Yani û Melek Fêsal jî yani merov bi nav bike ê zilamê Brîtanya bû yanî. Ji bo nerxebitî. Ji bo dema întîdab çêbû 1920. Fransa û ji vir derxist yanî got. Got gerek ez ê ez ê ca hukmkî çêkim ez ê gorî berjewendiyê xwe ez ê Sûriyekî neh çêkim. Bi vêna melek Hûn ganê dema ku Fransa hat herêmê projeyeke wê çê. Projeyek wê çêbû. Êdî dewletokin çêbûn di Sûriyê de gel dewleta Dirûz, dewleta Libnan a mezin, dewleta Helebê, dewleta Şamê û hinek wek dibêje Rojhilatê Feratê wek herêmê ê Kurdî ew jî wek wek xweserîkî çêbû yanî di va herêma de. Lê ema hedûdê Sûrî di 1921 de yanî Ataturk û Fransa giyan peymana Enqera yekê. Di wir de 1921 de Urfa û Adana û Entab û Mer'eş û Malatya ev giş berdan ser Tirka de. Yani ev jî wek bêje herêmê Sûrî bûn yanî herêmê Kurdî di Sûrî de bûn. Lê ema bi mucibê vê tifaqê vê peymana ne ji ber ku Fransa gelek dixwest tevliheviyê ji Fransa çêkî. Gelek şoreş li dijî wêna dixwestin biqewimin û qewimandin jî gelek şoreş û alîkariya wat kir Tirkî. Ji bo vêna giyan vê peymanê. Gotin tu şoreşê xwe bisekinînî, tu nema ew bêje alîkariya wat dikî, em ê va herema jî bidin ser te. Ev heremê hanî jî ana wek bêjin Nisêbîn, Urfa ev giş bûne kirin ser Tirka di berdan. Vê peymana hanî di. Peyman dijin wê çê bibin. Piştî wêna jî xwe Lîwa Iskenderona 1939 destpêka şerê cîhanê yekem ê duyemîn ew jî ew herem jî êdî dan Tirka. Yani coğrafya Sûrî bi vî şekilî hat çêkirin ji aliyê Fransa de. Yani a cara hin dibêjin dibê welatê Sûrî ew welatê Sûrî birkî 100 salî çênebû yanî kêmî 100 salî yê birkî. Rast. Yani wek welatê Sûrî. Wek wek nav ji xwe navê wî na gelek gorî gelek lêkolîner gelek dixwaz vê pirsê ji te gelek lêkolîner dibêjin navê na ji Aşûr hatî yani bê tîpa şîn kirin sîn kirin Sûriye. Û hinek jî dibêjin Suryan hatî. Hani Suryan gelek deverê Şamê rûniştî bûn ji wî navê hatî. Êgo li wir kevin bûn bi wî navê hatî. Lê ema bêjin dema Osmaniya jî navê wilayek hebû jê dibêjin wilayet Sûriye yanî. Hinek Heleb û aliyê Urdun û aliyê Libnanê giş di wê wilayetê de bûn. Yani wek nav heyana rastî negiyanê. Ama mamosta ez ê yani wek ez bêjê tiştê ku ku bixwendî lêkolînereke Rûsî heye Diakonov ew pirtûkek heye ser mîdya diştexile diaxivê û bi rastî jî pirtûkek pir zengîn e em gelek xalên dîrokî veşartî hene gelek tê de hene. Ew dibêjê dibê di salên 2400 berî zayînê bi dema ku du çend dewletê xurt di herêmê de hebûn, dewleta Mêtanî a Hêwerî hebû, dewleta Firavûnî hebû, Hisîn hebûn li kêleka wan. Dibêjin dibê di wê hingê de Firavûniya digot digo welatê Xorê. Welatê Xoriyan yanî Horiyan. Rast kir. Fa û hin dibêjin dibê ew tîpa xê bo sîn bo sor. Paşê jî pêşketinê pêr çê bo Sûriye. Û hin alîkî dî ew bavê dîrokê Herodot Herodot dibêjê evaya bi rastî jî Doktor Sebî Nebî belav kiribû di rûpela xwe de dibêjê dibê ew bi xwe gotiye ji so ji Sorato hatiye. Ew jî elkê Kurdan e ku ew jî di vê herêmê de bûn ev coğrafî ev bi jûr hatiye. Û ji wekin hate gotî hinek dibêjin jî dibê Suryan û Sor û dera hatiye. Rast gelek bêje her yek ji aliyê xwe de her yek lê ema wek giştî bêjin wela ev ev nav berê wî navê kevin bû wek wek te got yanî navê Semîtanî giyan piştî Sûriyê û derbasî wêna bûn û şerê Mîtanî şerê Firavniya kirin gelek peyman çêbûn. Yani ew dibêje hîna navê ê sereke navê ew dibêje giş ser vêna hev bikin navê na derneketî yani nav vî şiklê tê naskirin navê Sûriyê. Belê ew mistan ha em ê weke dibêjî Kurd bûne ketin nav welatê Sûriyê de yan bibêjin Parçek ji Kurdistanê tevlî welatê Sûriyê bû. Paşê rejîmên Erebî dest pê kirin. Encamê wî çi bû? Ser rewşa em bêjin cografya Kurdistanê, Kurdistana ku bêjin Rojavayê Kurdistanê îro parek ji parê Kurdistanê çi bandor li ser hebû di aliyê. Proje, projeyên nijadperestî ku li ser hatin kirin, tevgera siyasî kurdî kengî çêbû, ser van rewşa di destpêkê de. Ana di Lozanê de qediya kurdî, pirsgirêka kurdî nema bû pirsgirêkek netewî ne nav dewletî. Bû pirsgirêkek mehellî yanî. Piştî ku perçe kirin, kirin her di Rojava kirin ji bo Sûrî û Bakur ji bo Tirkî û Rojhilat ji bo Îranê û Başûr ji bo Iraqê. Êdî kirin pirsgirêkekî navxweyî yanî. Belê. Gotin gerek ev ev dewletê ku me Kurdistan dayî wa gerek ew çareseriyê ji xwe deyin. Ew çareserî bi çi şeklî bi bi çi çi rengî bi ew gerek bike. Ji astek navdewletî ji astek navdewletî herêmî. Û astek herêmî yanî. Gerek ev dewletê yanî xwecihî yanî. Nav şenkî daxilî yanî. Ew bi şeklekî yanî di Lozanê ji xwe navê Kurdî nema behsî kirin. Kirin eqeliyat. Di wir de Sûrî jî yanî bin sê Fransiya de bû yanî. Fransiya vir ketibûn vir de bû dewlet muntedî be yanî bi erêkirina her kesî derbasî erda Sûriyê bû. Wê jî siyasetê xwe dimeşand, wir jî berjewendiyê xwe dimeşand. Got vêna gelek şoreş jî li dijî wê derketin. Ji alî Kurda, alî Drûza her yek wek bijî li gorî imkanê xwe şoreşên çêbûn. Lê heya demekî jî rewşa Kurda di Sûriyê de yanî wek dibêjî mecazir, îbadat nivî şiklî û rastî. Yani heya destûrin goçê bûn, destûrê û melekî bûn, yani la merkeziyê tê de hebû yani. Û dibêjî xusûsiyeta her heremekî tê de hebû. Lê ema nema yani piştî ku Fransa derbasî vir bû, êdî û dibêjî siyaseteke nih dest pê kir. Di destûrê 1932 de jî ew jî ji bo Kurda ne xerab bû yani. Baş bû. Destûrê 1950 de baş bû yani em bêjin baş di haletê adî yani baş yani gorî Derfetê heyî ji bo Kurda ku nema behsa heremê wê jî dike, nema behsa pirsgirêka wê jî dike, ji ber dibêjin baş e. Lê ema piştî ku Em karin bêjin duê bingê de belkî Kurd ketin yani bêjin ketin alîkî windabûnê de bû ji bîr kir bû weke doza Kurdî lê belkî projeyek Fransî hebû di sala 1937 de dema ku dixwest wisa projeyek bi taybet Ji bo Kurda û Suryaniya û Ereba di vê herêmê de kongrek, konferansek wisa evaya hebû. Rast. Ana mutemerek çêbû, ji dibêjim mutemer tobiz yanî ew çêbû û gelek Kurda û eşîrê ê di vê herêmê de rastî li hevkirin çêkirin. Û Fransiya jî dixwest vî şeklê çêbî ema destpêka şerê cîhanê diyemîn 1939 de ev proje negiyan serî. Şerê cîhanê diyemîn çêbû Fransa êdî Yani ji alî Hitler Hitler ket Paris de û êdî di hikûmet çêbûn wek zeyîfbûnekî zeyîfbûnekî Fransa di zeyîfbûnekî jiyan belkî gelek pirsgirêk ne vir ê herêmî jî hebûn gelek serok eşîrê Kurdan dijî sekin dijî vê projeyê yani yana gelek jî got em Arab bin birayê hevin em birayê hevin û em ji hevdu cuda nabin mesela carekê êgo şerê Fransa kir İbrahim Henano bi rastî Kurd bû yani belê rast ew dibêjî carekê êgo şerê Fransiya kir û û tişê li vir jî li va herêma çêbûn beyandûr şerê Fransiya kirin gelek generalê wê kuştin yanî. Rast. Ji bo jî nakokê Kurda jî hebûn. Yani di teyar hebûn. Teyarekî dibêje gerek em Fransa re bixebitin û herêm me çêbin bi taybet me Kurda û hinek jî dibêjin na gerek em welatê xwe re bin, bi Sûrî re bin, bi Ereba re bin, em war jiyan. Tevî tevî ew wan nizanîbû ku belkî 20 sal ew çênebûne tevlî Sûrî bûne. Erê rast e yanî wir diwa. Yani tişekî mixabin. Rastî tişkî balkêş yanî miro bibînî nav Kurda de bi şeklî derkeve teyarekî muwalî bû teyarekî ne muwalî bû yanî dixwestin hinek Fransa kar û xebatê bikin hinekî jî digona gerek em welatê xwe bibînin em pêr bimînin û em war bibin yek yanî ev ev nakokî jî hebûn lê piştî wêna piştî van nakokiya û piştî Fransa ji vir derket 1946 de Nîsanê derketin êdî tiştek nehat çêkirin yanî di wir de gelek Ê ev mufekirînê ereba derketibûn derve bi rastî dixwendin û fikirê xwe yê qewmewî, zihniya şofînîst pêş dixistin. Û partiya Be'es çêbû. Xwe partiya piştî partiya Be'es çêbû êdî dîroka Sûrî û dîroka Kurda êdî di tariyêbûnê derbas bû rastî. Yani piştî ku înfîsal bûn, piştî wehde çêbû 50 û înfîsal çêbû, 61 de û gelek pirsgirê derketin. Yani heta Misrî hatin vir ders didan. Yani pirsgirê gelek derbas bûn ser Kurda de. Lê ema ew ne pirsgirêkê mezin bû ne wek bêjî tade kirin li Kurda rastî. Bira jî wek wek genocide wek têr irqê wek texyîra demografî negiyabû wê dema hanî. Lê ema di 63 de piştî heştê adarê piştî behsî hatin ser desthilatdarê êdî yani zihniya şofînist Michel Efleq û heval hevalî wîna êdî Sûrî bir. Mesela qewmîkî tenê birin. Gotin gerek Sûrî ya Ereba be. Gerek her kes ji bo vêna xizmet bike. Gerek minhac ê Erebî bin. Gerek çand a Erebî be. Gerek her tişt bibe Erebî. Ji bo vêna ev ev zihnî êdî dest pê kir. Belkî berê jî kar jê dihat kirin dema ku ew zabtê ê ê ê ewlekariyê. Mihemed Talib Hilal rast e. Destpêkê bû ke. Yanî Mihemed Talib Hilal dibêje êgo di derba herî mezin li Kurda xist ji xwe bi rastî ew bû yanî. Gelek kitêb ji ser Kurda projeyek çêkiribû berfireh bû di herêmê Kurdî de gerek em destê xwe deynin ser gerek em bikin wek bêje îhtîlaleke eskerî me baş e yanî here îşametê de hebe gerek em tim dûr de bin ji ber bi nav nav ber wisa jî mamoste ana bi rastî jî ana gelek gelek care tê gotin dibê dibê rêjeya Kurdan li Cezîrê pir kêm bûye. Ew ew di alîkî de nameyzekin ku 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 guherînek demografî di herêmê de çêbûye karobar jêr bûye 50 60 sal ev jî ne dike. Rast e. Wek proje ji xwe 63 de Mihemed Taleb Hilal pêşkêş kir. Pêşkêş kir gorek piştî got dîtin çê li bakur çê dibe got em fêdê jê bigirin em sûdê jê bigirin. Yanî wek dibêjî tiştê ku hişt bibe sedema vê hîzam li Erebî çê bibe 1925 de jê dibêjin plana çêkirina şerq muxetat islah şerq ev cem Tirka dest pê kir. Piştî şoreşa Şêx Seîd piştî hat şikenandin gotin gerek herem tenê Kurdî nemînin yani. Gerek em bikin xelîtik yani. Em Tirka bînin vir, em Kurda bişînin Ezmîr, em bişînin Stenbolê, em bişînin Enqera gerek Kurd li vir vê heremê tenê nemînin. Ji ber ku bimînin her tim wê şuurê wayî qewmê xurt be, wê alîkariyê bidin hev. Ihtimala siba istiftaek çê bê. Ihtimala siba istiftaek çê bibe, giş ev herem Kurdî bin. Yanî vê erda Tirkiyê her wê teke bin sê Kurda de. Ji bo vêna yanî Hîzam el Erebî girêdayî wêna yanî xeta islaha şerq heta gelek jir dibêjin dibê gelek mesadir hene dibêjin civînek çêbû civînek neqeba Tirka û Be'siyad yanî çêbû gerek hûn em ji alî xwe ve em ji alî xwe ve heremê Kurdî em ê destê xwe deynin ser em ê Tirka bînin vir bajî ku em ê jî ji alî xwe de em ê Ereba bînin vir em ê Tarîbê xurt bikin wana ku em ê te Tirkê xurt bikin yani her yek jî wek dibêjê zihniyek êdî dest pê kir piştî wêna yanî wek Kurda dîtin ku guhertin çê dibin bi rastî yani carekê ye piştî ew jê bêjin el-ihsa el-istisnayî piştî ku serjimarî çêkirin 62 piştî hat çêkirin dîtin Kurda ku em em ne xwediyê bajar ne em ne xwediyê vî welatî ne ew kirin ejan bû ew kirin bi şeklê hanê yanî ji bo wê dest pê ew zihniyeta hanê bû sedema ku êdî Kurd di Sûriyê de gelek pirsgirêka gelek tişkar derbas dibe. Lê em wek Partî Kurdî jî wek Hereka Kurdî wê dema hanê de ji xwe Partî Demokratî hebû. 50 de hat çêkirin. Di Sûriyê de kar û Hinek bi 57 hinek bi 57 hinek bi 57 bêhtir bi etem de 57. Dibêjin hinek 57 bi 58 lê ema wek dîrok em nadin ema wek destpêka yanî wek tevgera siyasî Kurdî vê vê va herema di vî şekilî destpê kir muteesir bû tiştê ku li Başûrê Kurdistanê çêdibe. Hinek partî jî li vir çêbûn û êdî dest bi karî kirin. Lê ma karî hanî jî giş veşartî bi rastî. Karî wa veşartî bû nikarî bin ew rola mezin di civakê de bikin. Mesela zimanê Kurdî belav bikin, hişmendiya Kurdî, çanda Kurdî şekilî tev bigerin. Yanî zeîf bû ji ber ku hakimiyetek eskerî ji aliyê Be'siya de ji aliyê şofînîstê Ereb de bi rastî hatibû çêkirin. Yanî ev jî hişt bi sedemê pirsgirêkên din yanî. Pirsgirêkê ku çêbûn wala Kurda radibûn digot alîgirê İsraîlê ye û ev ev înfîsal bibin yanî îca şemaa bû şemaa ji wana re piştî xwe şerê herba Tişrînê ku ketênê dî ew îstîrada ku çêkirin û em İsraîlê têk bibin yanî êdî çi kesê ku dixwest tevgerkî bike dixwest bi partîkî çêke dixwest çi bike êdî bû şemaa jê re ev girdayê ev girdayê cinda tebî înfîsalî hene ev girdayê İsraîl ev girdayê Amerîka û dixwazin Herêm têxin kontrola xwe de û fêdê sûdê ji Kurda bikin ku ev welatê me dewletê me Erebî zîf bikin. Ta roja îro jî ev tohmet heye. Heya roja îro jî yanî ev wek dibêjî kurkirina wê dîrokî heye yanî ne ne tenê wele înfîsalî lo dibêjin. Ji dema Ferensa de û heya dibigî ji dema Osmaniya de ev dibêjî tiştên wê dîrokî hene. Girêdayî wênanê ku bi vê hereketê dikin ne vala vala dibêjin wala Kurd înfîsalî ne ji dema Ferensa de heya ana ev tohme heye dixwazin ser Kurda tesbît bikin dixwazin ji bo ku parastina xwe bikin dixwazin xeyrê xwe vala derxin dixwazin gelek tiştan çikê kurda bikin mesela. Ez ê pirsekê wisa wilo anha tu nabînî. Ji alîkî ve Kurd ji destpêka damezrandina welatê Sûriyê timî Kurda û bi aliyê biratiya Kurd û Ereba girtiye û biratiya gelan û her Kurd xwe didin dixwazin xwe bidin xuyakirin ji ji miletê Sûriyê re bi taybet ji miletê Erebî re em em we birana û em dixwazin bi hev re bijîn û em tenê mafê me yani dixwazin mafê xwe bi dest xînin yani. Di dîrokê ve te roja îro. Tevî wisa jî Kurd timî di qorzîka tometbariyê de ne. Hûn înfîsalî ne, hûn nexwedî vî erdî ne, hûn tu nebînî wisa cudayîk em karin bêjin nefsî yani derûnî bi haletek derûnî ve girêdayî ye yan em bibêjin wê Kurd ji vê yekê çawa wê rêzgar bibin. Yani bibêjin di roja îro de Kurda sûde ji vê yekê girtiye ya an na. Bi rastî ana her yek her miletek taybetmendîk wî heye. Çi Kurd be çi Ereb be. Ana kesê çiyayî got tê naskirin gorî arkeolojî û gorî dîroknasa dibêjin kesê gol çiya jiyan dikin bêhtirî xwe yanî hej aştiyê dikin. Got tevgerê her kesî bikin, her kesî danûstandinê bikin. Lê ema ego ji sehrayê tên pirî xwe zihniya şofînist in, kesî qebûl nakin. Yanî wek Tirka jî meselen ji Asya li wista hatibûn, ew heremê ê got yanî xwarin tê tune bû. Ji wa herema hatibûn wek Ereba jî em bêjin yanî ê got Erebî got vir jiyan kirin yanî Ereb wek erda Sûriyê û heremê din jî Iraqê yanî nehin yanî. Piştî got misilmantî hat vir vê heremê derbas bû. Piştî wêna jî gelek tiştin kar û xebat hatin kirin mesela eşîrê Ereba anîn vir xwestin wana vir bi cih bikin lê ema Kurd tim dixwestin aştî bikin rastî bi her kesî re yanî bi Îraniya re bi ew bêjin hat naskirin bi Firsa bi Ereba re bi Tirka re yani deroniya Kurdî bi vî şiklî de vî şiklî yani dixwaz her kesî re aştî jiyan bike bi di gotina karin Kurda mesela gelek dîroka di digotin ji Kurda digotin ji eşîrê Kurda digotin digotin temam Em hevdûr jiyan bikin. Lê ema ka vê vê gotinê hanî ji yekî yekî dir bêj mesela. Ber mamoste bi rastî dem demê sora me bir û gelek pirsmana lê em dixwazin anha rewşa îro. Yani berê rewşa berê çawa bû peymanê bi ser Kurda de hatin projeyê bi ser wa de hatin lê îro Kurd xwedî hêzek leşkerî ne Kurd xwedî rolek mezin in di herêmê de li asta navdewletî û îro weke dibêjî wê takija radeyê em bibêjin guharînek di aliyê asta navdewletî de ser Kurda çêbûye. Asta navdewletî de yani bibêjin yani bi rastî jî hêza navdewletî bi Kurda re ye, piştgirê Kurda ye yan jî wek berê wek Lozanê û sîferê tenê berjewendiya wa ê herî giring. Bi rastî ana gelek guhertin çêbûn di aliyê coğrafya de, ji aliyê siyasetê de, di aliyê îdeolojiyê de gelek guhertin çêbûn di astê ew dibêjî alemiyên û iqlimiyên û dibigî meheliyên û Kurda. Gelek guhertin çêbûn û tê de yanî hişmendiya dijî tê guhertin yani dewlet jî hatin guhertin. Yanî nîzama û dibêjî qewmî dewletên qewmî êdî nema bi war nema bi hevdû yek yanî ejendatê war nema dibin yek. Ji bo vêna yanî derbasbûna Amerîka û Brîtanya hevalbendê wêna ji bo vê herêmê êdî guhertin cemawî çêbûn di derbarê Kurda de. Yani ne tenê wek Kurd berê lê dinarin wela êdî Kurd tenê milheq bi Tirkiye ya bi Îran ya bi Iraq nema vê şekilê dinarin. Rastiyana pirsga Kurdî derketî holê yanî. Em bêjin guherînek stratejî guhertinek çêbû yanî dibêjin sed salî ma lê ema ev herem aramî çêbû ev herem giya yani pirsgirêkê çareser bûn na pirsgirêkê çareser nebûn yani ev pirsgirêkê hanê dema got bimînin di rojhilata navîn de pirsgirêka kurd bimîne ejendatê wa jî nagê serî yani ew jî dixwazin iqtisadê xwe xurt bikin ejendatê wa iqtisadî hen memeratin hen neft heye û gelek meşarî'ê wan stratejî hene Belkî heftê Oktoberê sal 2023 belkî ew destpêka guherîna Stratejiya Amerîka û dewletê Rojavayî di herêmê de. Rast e, bêjin ew herêmê ku ejendatê wa bi rastî şerê cîhanê duyemîn de ejendatê wa giyan şerqil ewsat lê ema negiyan giştî şerqil ewsat. Ana şerê cîhanê sêmî de ana bi nav dikin şerê cîhanê sêyemîn. Yani şerê cîhanê sêyemîn ne tenê şerê leşgerî ye û êdî bên ber hev û teyara qas ne vî şiklî yani. Cureyê wê hatine guhertin. Şerê iqtisadî, şerê diplomasî, carna Erê kir şerê elektronî wek bêjî sîbranî. Herb lhecîne jê re dibêjin ixtiyalatin kuştin mesela şerê Îranê kirin. Yanî di 16 roja tenê şerê nakirin. Yanî qiyadetê wê tevgerin melefê wê newewî binxistin. Yanî nakokî di hundirê wê çêkirin. Ji bo vêna ev jî bandora wê yanî guhertinin yanî her kes jî vê guhertinê dibîne. Tirk dibînin, Îranî dibînin, Ereb dibînin dibêjin dibêjin ev guhertina hanê dihêli ku dewletên iqlîmî wek Tirkiye wana jî hesabê xwe bike yanî. Dibêjin guhertin heye. Guherîn guherîn wê bigihê Tirkî. Guhertin heye ji bo vêna yanî te kengî Tirk jî ji xwe tirsin ku guherînek çê bê. Kengî cara dîtiye Tirk dibêjin ka em ê aştiyê bi Kurdar çêkin. Ka em ê pirsgirêka Kurd çareser bikin, em ê gotûbêj bikin. Kengî Tirka wilo gotî. Ji bo vêna her kes dibîne guhertin heye, Tirk jî dibihîzin, ji bo vêna wek bêje xwegiyandin Birêz Abdullah Ocalan ji bo ku tiştên neh çê bibin û Birêz jî Abdullah Ocalan wek bêje 27 Şibatê 2000 Vê belkî belkî ew siyaseta Lozanê hîn serê wa de ye belkî ew rastî ana Mamoste bi rastî ez li birêj dixwazim dem nema û dem ser jî ket. Nivîskar û lêkolînerê siyasî Raman Reşwanî ez gelek dilxweş bûm beşdariya te di vê xelekê de mamoste. Spas mamoste em jî spasiya we dikin û spasiya Qenala Rojava dikin. Belê temaşevanên Televîzyona Rojava bi vî hawayê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanekî din bi xêr û xweşiyê de.